Gotinên pêşiyan Kürtçe Atasözleri Beşa Duyemîn. Bila abis ve kîngê dizê bila bizê. Bila ciwangê rojekî bim, ne çêleka sedrojî bim. Bila dilê min bi dil be, bila tûrê kirasê mûl li min be. Bila hespê çê be, bila bê nal be. Gava mirov da avê, çi li çokê, çi li qirikê. Çavê derîgirtiya li derîvekiriya ye. Çavê li deriya, xwelî li seriya. Çahla ku merov ji hevalê xwe re bikole, rojekê bi xwe dikevê. Çira ji koran re, dev ji keran re bêfêde ye. Çêlikê mehra bê jar nabin. Çû dermanê mîzê gûlê esirî. Dara xweziya şîn nabe. Dema mirov go heq, çem disekinê av diçike. Derdê dilekî ji barê deh milan girantir e. Derdê feqîra nan e, derdê axa kêf û dîlan e. Derew dijminê Xwedê ye. Deriyê xwe bigire, cîranê xwe diz dernexe. Destê xorinê dirêj e. Destikê bivir ne ji darê be, dar nakeve. Destê dî qilêr li ser zikê têr.